Şer û pevçûn di navbera Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û mîlîsên Dîfaa El Wetenî yên girêdayî rejîma Sûriyê li taxa El Tey ya başûrî Qamişlo bi awayekî demkî berdewam dike. Di encama vî şerî de heya niha Hêzên Ewlekariya Hundirîn navenda taxa El Tey xistine bin serweriya xwe de. Di encama şer de ku ji saet nehê şeva bîstê vê mehê dest pê kiribû û heya kêliya dema amadekirina vê raporê nêzî 16 mîlîsên Dîfaa El Wetenî hatine kuştin û li gorî agahiyên ji nexweşxaneya bajarê Qamişloyê ku jêr kontrola rejîma Sûriyê de 23 çekdarên mîlîsê yên Dîfaa El Wetenî birîndar bûne. Her wiha 76 mîlîs xwe radestî hêzên ewlekariya hundirîn kirine. Li aliyekî din heya niha endamekî asayîşê ku navê xwe Xalid Hacî ye jiyana xwe ji dest daye û sê endamên din birîndar bûne. Li gorî agahiyên tekez hêzên ewlekariya hundirîn ji hêzên Rûsyayê xwestine ku mîlîsên Dîfaa El Wetenî ji taxa Tey û ji Qamişlo bi temamî derkevin. Lê heta niha ev yek pêk nehatiye û şer û pevçûn berdewam dikin. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.